Selam aleykum. Ev sedê sala ye mîjiyê me leqandin bi çîroka Mem û Zînê. Tu çê kî dê Mem û Zîn e? Navê zaroka, navê dikana, navê kolana, navê strana. Tu çê kî dê Mem û Zîn e? Min ji xwe re got ka tu jî rabe bixwîne. Ka ev çi ye lê bigere, pirs bike. Ez jî lê geram û min dît. Min xwend destpêkê de kenê min hat. Lê di dawiya wê de dilê min ara. Çima ez kenîm? Zînê xwe hekayê heye navê Sitiye û Memo hevalkî heye navî Tacidîn e. Zînê û Sitiyê xweha mîrê Cizîra Botan in. Ev agahiyê vê çîrokê hemî li Cizîra Botan derbas dibin. Û Tacidîn jî kurê wezîr e. Kurê wezîrê mîrê Cizîra Botan e. Zînê û Sitiyê çi kirin? Çi dan û standin bi hev re? Zînê û Sitiyê biryara xwe dan weke bêjin heta vê dê bes, em heta weke niha em mane bêyar û em ê ji xwe re di dua bînin, em ê ji xwe re hijêkirinê bikin. Û li aliyê dî Memo Tacedîn jî gotin wela em jî mane bêyar û em ê vêca ji xwe re her yekî yekî bînin, bayê eşqê li hemî çika dabî. Di roja Newrozê vêca çi kirin? Ê Zînê û Sitiyê xwe kirine di kirasê zilama de. Û Memo û Taceddîn xwe kirine di kirasê pîreka de. Zînê û Sitiyê kevne nav zilama de û Taceddîn û Memoyê kevne nav pîreka de. Bû wî rengî. Di Newrozê de liqayî hev hatin. Li wî alî Taceddîn û Memo Zînê û Sitiyê li vî alî dibînin. Weke gêjarê ve diçin. Serxweş dibin û tîra eşqê dilê li her du xorta dikeve. Û li vî alî Zînê û Sitiyê her dika dibînin duê serxweş in, duê gêj in rê ve diçin, ji wî alî ve tên lê teq û dilê wa borîn û ketine erdê. Ya bo xêr e, wala Zînê û Sitiyê bazîn bi wa ve. Xêr e, piştî li wa nerîn. Ev çi ne zilamê, ne zilamê. Jinên ne jinên, hasil tîra eşqê li dilê her dika jî ket. Li wê dê Zînê û Sitiyê danûstandin em ê çi bikin? Wala Zînê got, got em ê gustilkê wa ji teliyê wa derxin bikin teliyê xwe de û gustilkê xwe bikine teliyê wa de. Li vê dê pirsek tê kirin ku Sitiyê gustilka Memo ji teliya yî derxistiba kiriba teliya xwe de, gustilka xwe kiriba teliya Memo de. Çîroka me hemî hatiba guhartin. Navê çîroka me bîba Memo Sitiyê. Hasil vegerane malê. Li vê dê ya jinka pîr dikeve di meseleyê de. Zînê û Sitiyê ku hal û meseletê me ev e û ka bi xêra ciya xwe me bigihîne hev. Jinka pîr jî diçe pirs dike wa digihîne hev. Taceddîn kurê wezîr e. We kurê wezîr e. Taceddîn çê sitiyê dixwazê û dizewicên û bê mişkîle û bê tengasî. Li vê dê trajedî dest pê dike. Li vê dê hinga Memo Zînê dimînin tenê Bekoyê gey dikeve di meselê de. Û rola Beko gelek giring e. Çiku Bekoyê bêbext neba, ne Zînê hebî û ne Sitiyê hebî. Bênamûsê Beko çi dikê? Li vê dê gelek pê hesan e bi hijêkirina Memo Zînê. Beko çi dikê? Tê bi eqlê mêr dileyîzê, dibêje wele te Sitiyê daye Taceddîn, Taceddîn vê ca niha yê kar bike Zînê bê elmê te û bê emrê te yê bidê Memo. Wala bi serê mîr dikevî. Mîr li wê dê tiştekî nakî. Li wê dê fitne dest pê dikî. Mîr tiştekî nakî. Vir de, wir de. Roj derbas dibin û heyv derbas dibin, her du hê bi tenê ne. Memo xwe ê hacibekî mîr e, ne tiştek dî ye. Û Zînê xwe ha mîr e. Beko carek dî fitnê dike. Beko bi xwe sê cara fitnê dike. Ez naxwazim gelek agahiya bidim ji ber hinga hûn vegerin ê pirtûka min jê xwendî ê li we xira nebe. Sê cara fitnê dike bênamûsê Beko. Gelek agahî derbas dibin, gelek tefasîl derbas dibin ez naxwazim li ser biştalim ji ber çîrok xira nebe. Li cara sê hinga Beko fitnê dike Yê mîr dirabê dibêjê ê Memo bikujin. Serê Memo jê kin. Rabî Taceddîn û her du birayê xwe Arif û Cego. Dirabin dibêjin kuştina Memo bi kuştina me ye. Xûnê Burc eger serî vî were jêkirin. Yê mîr gavekî tavije paş, dibêje ez serî jê nakim, lê ez ê bikime di zîndanî de. Hemî qebûl dikin û yê mîr ê Memo tavijê zîndanî. Heyv derbas dibin û sal derbas dibin, her du dimînin tenê. Rojekî yê mîr serekî li xwe xwe didê, serekî li zînê didê, dilê mîr tarî. Dilê pê ve dimînê û diçe li ser xatirê xweha xwe li Memo diborê û dibakê Taceddîn ka bakine Memo ê ez lê borî me û herin vêca Memo ji zîndanê derxin. Hinga digihin Memo, Memo can ji dest daye. Memo miriye. Derdixin dibine tirbê, Zînê jî tê li ser tirba Memo li wê dê ji qehrê Memo û ji kul û derdê Memo ew jî tip dikeve erdê û wefat dike ew jî. Her du bi hev re di yek tirbî de veşartin li Cizîrê ye. Lê tişta xweş. Zînê li Beko borî bî got wî li tirba wî li cem ya me veşêrin ji ber ku li dinya dî bê xizmetkarek ji min û Memo re. Zînê lê borî ma miletê me yê Kurdê lê biborî. Xwedê çi kesê diçê Fatîhê ji her dikare dixwînê heke misilman bin. Çi kesê diçê Fatîhê ji Memo Zîn re dixwînê li wê dê tif dikê Beko. Ev agahiyê vê çîrokê ê di pirtûka Seydayê Botî navê pirtûkê Memo Zîn e. Çîroko xwe Ehmedê Xanê ê bi zimanê kurdî kiriye helbest û di dîwanayî de derbas dibe. Ez hêvî dikim hûn vê çîrokê bixwînin, gelek xweş e û ji dîroka me ya edebî re gelek bi qîmet e. Û ez hêvî me hûn biecibînin, eger we eciban belav bikin û tiştekî li binî jî binivîsin xêra xwe. Bi xatirê we û selam.